Temaşevanê nêja lûtkeya NATO li Tirkiyê bû li îsal li Enqera paytexta wî welatî bû gelekî deng veda lûtke dawî lê hat ji ber ku du roj bûn lê hîna jî karvedanên wê berdewam in. Çend babetek tê de derketine pêş ez ê li gel Şewket Herkî li Enqerê ye niha ez ê li gel wî hinekî behsa wan babetan bikim. Şewket çend xal hene ez dixwazim em ji mesela Sîstema S 400an dest pê bikin. Ebdulqadîr Selvî gotiye wê Tirkiye wan derxe dervî sînorê Tirkiyê wê bifiroşe welatekî kendavê. Hema ji wir ez dixwazim em dest pê bikin. Ev yek 100% êdî piştrast bûye gelo divê ango şertekî wiha ji Tirkiyê re hatiye danîn S 400an derxe derveyî sînorê xwe? Yanî hêvîdar li gorî kesên ku behs lê kirine ger em van lê binêrin kesên nêzîkî hikûmetê ne. Abdulkadir Selvî gelek cara yek ji wan kesan bûye ku eger hikûmet bixwaze peyamekê bide bi rêya wî dide. Ji ber wê çendê kêmek beriya niha li medyaya nêzîkî hikûmeta Tirkiyeyê bi taybet nêzîkî AK Partiyê jî min temaşe kir ku bi berfirehî îro behsa vê mijarê hatiye kirin. Diyar e ku Her çend heta vê kêliyê jî daxuyaniya fermî nehatibe jî lê diyar e ku ji bo vê meselê amadekariyek yan pêngavek hatiye avêtin. Çi dibêjin aliyên nêzîkî hikûmetê? Dibêjin ev demek e ku li ser veguhastina van sîsteman danûstandin taybetî digel du welatan digel Qatar û Îmaretê hebûne û êdî gihiştiye qonaxa dawî wate ew sîstema hatine firotin û dê bêne veguhastin. Îro li ser vê yekê berdevkê Kremlînê Dmitriy Peskov jî axaftiye û gotiye em her geşedanekê bi nêzîkî ve dişopînin ji ber ku babet babetekê gelek hesas e. Diyar e ku eger kesekî wekî Dmitriy Peskov jî hatibe ser xet ew mesele bi vî rengî ye. Dibe ku hikûmet îro yan sibê bi fermî jî rabigehîne. Çi tê gotin? Tê gotin ku yek ji şertên Amerîkayê ye ji bo rakirina qedexeyên li ser kirîna çekan yek ji şertê sê şert hebûne wate sê di sê aliyan de nirxandin dê li ser bê kirin. Yek ji wan meseleya man û nemana sîstema bergirî ya moşekên S 400 e ka ev ê li Tirkiyeyê bimînin yan wê biçin bo derwey Tirkiyeyê dê bêne firotin ya din peywendiyên bi vî şeklî yên Tirkiyeyê digel Rûsyayê ne ya dî jî aktîvbûn û neaktîvbûna wan sîsteman e. Li ser wan her sê xalan wê nameyekê Trump ji bo kongreyê binivîse. Li gorî vê yekê jî dê biryar bête dan. Lê êdî medya Tirkiyê dibêje ku ew sîsteme hatine firotin. Belê Şewket ez dixwazim em hinekî behsa wan demançeyan bikin. Ew ê ku Serokkomarê Tirkiyê weke diyarî dane serkirdeyên NATOyê bûne pirsgirêk bi rastî. Cara yekê ye ez bawer dikim diyariyeke bi vî awahî werdigirin welatên endamên NATOyê. Çi ne behsa wan mebesta Tirkiyeyê ango xwestin peyamekê bidin gelo bi diyarîkirina demançeyan? Yanî beşek medya dibêje ev e peyamek e ji bo diyarkirina hêza Tirkiyê û heman demê ji ber ku NATO jî rêxistineke serbazî ye û Tirkiye jî di wan salên dawî de çekan çêdike weke peyamekê nîşan didin. Hindek dibêjin kevneşopiyek e ji dema Selçoxiyan û ji dema Osmaniyan tedî diyarîkirina debance heta di nav Kurdan de jî tedî serok eşîr diyarî weke demance dane hevdu hindek bi wê tradîsyonê ve bi vê kevneşopiyê ve girê didin lê balkêş e ev demance yekem çeka xomalî ya Tirkiyê ye wekû demance dibêjinê Gümüş Ay navê wê yê Tirkî li bajarê Gümüşhanê yekem car ji aliyê kompaniyeke taybet ve hatiye çêkirin dûre mekeyê çêkiriye coreyê Magnum e Rowelwer dibêjinê ku şeşxor e wate şeş gulan digire balkêş e ku şeş Fîşek jî li kêleka wê weke diyarî hatine dan. Neh mîlîmetre ye çapa wê, neh mîlîmetre ye. Destê nû nîne di nav bazarê de. Destê duyem weke yadgarî peyda dibin. Qîmeta wê jî 30 heta 50 hezar lîreyê Tirkî ye. Min xwest ez hindek behsa vê çekê jî bikim. Taybetiyên wê weke me got cinsê Rowelwer û qîmeta wê jî 30 heta 50 hezar lîre ye. Eger peyda bibe. Lê bû sedema krîzeke diplomatîk jî ji aliyekî ve ji ber ku li gorî. Yasayên gelek dewletan birina çekekê heta wergirtina diyariyekê jî kêşe ye. Çi bi serê vê hatiye? Bo nimûne Belçîkayê Serokwezîrê Belçîkayê rasterast ew radestê polîsê gumrikê kiriye. Norwêçê îade kir. Radestê hikûmeta Tirkiyê kir û got li gorî yasayên me em nikarin çek çekekê weke diyarî werbigirin. Brîtanya li Enqere hêla li sefareta Brîtanya tê gotin ku dê bête helweşandin. Kanadayê radestê muzeyê kiriye. Almanyayê jî dîsa her lêrê hêla nebir. Îsweçê jî daneye sefaretê û lê Trump diyar nîne. Kanê Trump bir lêrê hêla çi bi serî hat ev diyar nîne lê ew mesele li gelek welatên Ewropayê bû sedema krîzekê ya rastî hê jî weke Meseleyeke di nav medyaya Tirkiyê de jî tê axaftin. Belê Şewket ez dixwazim xala dawî jî mesela pakêta darazê be ku niha amadekarî jê re tê kirin hinek reform dibe ku bibin. Diyar e gelo kengî diçe pêşiya parlamentoyê û çi tê de ye? Belê Hêvîdar pêştir jî me behs kiribû ev pakêtê êdî li Lijneya Giştî ye dê gotûbêj dest pê bikin îro sibê. Diyar nîne kanê ev gotûbêje dê heta çend dirêj bibin lê tiştê girîng ku em behs bikîn ew pakête zêdetir pakêtekê teknîkî ye. Ji ber çi? Ji ber ku hem dixwazin sîstema dadwerî hindekî dî bikene sîstemeke dîjîtal bo nimûne yasaya noterê diguhere êdî noter li ser kaxezê îmzeyan nadin hemû sîstem bi şêveyekê Dijîtalî bi rê ve diçe hindek guhertinên teknîkî têne kirin. Eger em behsê proseyê bikin, peyvendiya vê meseleyê bi proseyê zêde nîne. Dibe ku bi şêveyekê sînordar hindek girtî îstîfadê jê bibînin ji ber ku meseleya dibêjinê denetîmlî serbestî ku wate kesên ku li mal cezayê xwe bibînin ew yasa hindekî dî tê tê berfirehkirin. Lê pakêta danzdemîn bi giştî eger em behs bikin Pakêteke teknîkî ye. Ji bo çi ye? Ji bo vê yekê ye ku barê dadgehan, dozgeran hindekî dî bête sivikkirin, hindekî dî prose bi şêveyekê dijîtalî bi rê ve biçe. Bi vê armancê tê çêkirin. Dê gotûbêj dest pê bikin, dû re jî dê dengdan li ser bête kirin. Îhtimal e bête qebûlkirin. Lê hem dem Partî hem gelek alî dibêjin ew pakête çareserî nîne. Ji ber ku ji xwe di naveroka vê de hikûmet jî dibêje ew pakête zêdetir ji bo meseleya dîzaynkirin û dijîtalkirina Sîstema dadwerî ye li Tirkiyê, bi taybetî jî ji bo sivikirina barê mehkemeyan hêvîdar. Gelekî spas Şewket Terkî tu ji Enqerê li gel me bûyî.